Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şere doh li Şamê paytexta Sûriyê peymaneke îmze kirin. Piştî îmzekirina peymanê xelkên tevahî Sûriyê û yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê daketin qadan û kêfxweşiya xwe anîn ziman. Xelkên Kantona Reqayê ji Rojava TV re kêfxweşiya xwe ya bi peymanê re parve kirin. الله يعطيكم العافية على التغطية الحلوة بالمناسبة الحلوة الاتفاق. Destê we sax be ku hûn vê kêfxweşiya me dişopînin. Em bi peyama di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de pir kêfxweş bûn. Em bi hêvî ne ku ev peyam di vê meha pîroz de deriyê xêrê ji me re veke. Em pir ji şerê ku ev zêde 11 salan dewam dike westiyan. Em hemû zarokê vê xakê ne û pir jê hez dikin. Em dixwazin ku rijandina xwînê û pirsgirêkan bi dawî bibe. والله كفى جزاكم الله خير شكرا لكم. Her di berdewamiyê de xelkê Reqayê hêvî kirin ku bi peymanê re aramî û wekhevî serwer bibe û rijandina xwînê li Sûriyê bi dawî bibe. بداية بنبارك لأهلنا بالرقة. Destpêkê em gelê xwe yê Sûriyê û bi taybet xelkên me yên li Reqayê li ser îmzekirina peymanê pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku ev peyman destpêka avakirina welatekî azad û wekhev be û em her dem bi aramî li welatê xwe bijîn. Ev peyman dilê me sar û rehet kir ku niha em dikarin bêjin Sûriye yek e û tu carî parçe nabe. Em bi hêvî ne her dem xêr li ser me bibare. وإن شاء الله هيك مثل ما بيقولوا على الجميع يعني تكون خير. Di hikûmeta rejîma berê ya Be'sê de bilêvkirina navê Kurd hatibû qedexekirin û mafê Kurdan di destûrê de tune bûn. Li gorî rêkeftina li Şamê temamê mafê gelê Kurd dê di destûra nû ya Sûriyê de were nivîsandin û misogerkirin.